Ev çaxê we bi xêr be gelî temaşevanê hêja. Hûn wek her car dîsa xêr hatin ber ekranê Laliş TV. Hûn temaşe dikin programa Serxetê. Belê, çayekî çêkin, qawekî çêkin, rûnê ber programa me, ber ku îro mêvanekî me yê teze heye û em bibînin çike û xortê me yê cihal bersiva çend pirsê me rast bide. Gelek kes dixwazin bibine mêvanê Serxetê, lê temaşevanê te hêja ez bijim wekî her yekî re wadê wê bê û her kesê bikaribe bi mêvanê Serxetê heke hûn lêkin ser vê malê kîjan hûn nadivînin ser ekranê xwe. Û we ka em bibînin çika îro kê bûye mêvanê Serxetê. Mêvanê me îro Serxetê xortekî me yê cihal e ji dewleta Almanyayê. Emrê wî 28 salî ye. Birayê me Ruslan, Ruslan Kaloyan. Ruslanê bira tu xêr hatî. Xêr û ser çava me Ecrûm can. Tu çanî baş î? Wele malya va gelekî baş tu jî baş birê min. Suretê te baş tê xanê, helbet beşera te cî dane. Gelekî baş. Gelekî baş birê min. Wek îro mêvanê te me yekser e gelekî baş be. Belê, cem e topraxa Rûsyayê sar e, zivistan e. Helbet cem e hewa çan e. Mecrûm bariya te heve gelekî xweş e, 12 derece. Lê bijî teze bar qul dibe. Aysa germ e. Ê baş e, baş e. Qal çiçek şîn bûne? Kêm. Îda wede da hêdî hêdî. Êdî wede, wede. Hele tu ka kerem û xewekî nasiya xwe bide min. Tu zû da Almanyayê jiyan dikî. Erê birê min sala 2012 da ez dijîm îda vira Almanyayê da. Ew êda şeş sal nîv e. Helbet jiyana wira te xweş tê. Baş e wele şikir mala Xwedê birê min. Îda em hînî emrê vira bûne Mecid can. E baş e, baş e. Birayê min em te re serkeftinê dixwazin. Ez ê îro dê hev pirsa bime te, tu zanî. Ser çavê min. Belê, her pey pirsek ra nîv deqê te heye tu derheqa bersivê de bifikirî û hemî ka tu çiqa bersiva rast bidî aqa wê kara te be jî. Em ê ji te re ser firnaq bin. Helbet tu hazir î? Hazir im. Heger tu hazir î ez jî hazir im, pirsê me jî hazir in û zû da va heviya te ne. Pirsa yekê. Belê. Tu Rûsî zanî? Rûsî ne gelekî baş lê. Ermenî zanî? Ermenî baş zanim. Belê. Dewaysa pirse be. Çend me pêş da tu zanî ekî cejna sala teze bû ya temiya dinyayê temiya dinyayê kevş dikir. Helbet di wê cejnê de nimûneyek heye bi Rûsî dibêjin yolka. Ermenî dibêjin hege şaş nabim tonatsar. Êzikê ça dibêjin wadê te çû. Lê tînin datînin bal da dixemilînin. Şewqê davêjine ser bedew dibe. Dibên heger kalê berfê bê bibîne mal da nîne wê ji me bixeyde. Erê erê yanî em dikarin bijin Baxa sala teze. Baxa sala teze ser şîn dibin. Gul sosin. Na, ne baxa sal teze. Wadê te jî hatiye ser dawiya xwe. Tu zaf dûr çûyî. Te qe zarokiya xemilange. Belê çona. Heta nika jî em tişta dikin hema seva xatirê zaroka jî. Belê. Ewa tiştekî sanekî hema her sal jî tê kirinê. Kene ben bin siya zaroka hûn jî dixwazin ema zaroka dikine manî. Erê da tiştek em jî şad bin pê re. Hekî mezin jî got Ruslan can tu mezin î dî ne ne lazim e bixemlî tu dibêjî bona zaroka dikim. Belê. Helbet birayê min delal. Bersiva te dawiyê? Yani bağa xemlandî yan em aha bêjin bağa. Na, na, ne û ne jî ya dinê dibêjin dara merxê. Dara Dara merxê, dara merxê. Aha, dara merxê. Belê. Aha, erê, erê, belê. Wê ya di bîra xwe de xwe ke xebereka gelekî. Ez rast bêjim eva derba ewil e wext ez dibim dara merxê. Bêjim heke eva derba xilazî ne. Tê timê wê wê xeberê bidî xebatê êdî. Tu zanî. Hinek gelek nizamin lê tu zanî. Tê jî wan pirsa bidî wana. Belê. Ema temaşa temaşavanê me jî wê niha gudar kir dîde ewra jî haş peyevin. Belê. Helbet pirsa dida. Ne baş e. Pêşê de wexta sor vê dikeve hevekî de baş e de. No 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 beşera xwe nevêje dixeme nawa kes vê keve. A na birê beşeran bala û wî jî Bira bira roleka mezin dilîze beşera te. Wekî beşera te cî da be wê baş be. Baş e baş. Gelekî baş e Ecem can kerem ke birê min. Belê pirsa dida. Navê kîjan bajarê Tirkiyeyê Dema hûna da Konstantînopol bû, wedê te çû. Bajarekî Tirkiyeyê mezin bû. Dema belê dema hûna da Konstantînopol bû. Wisa dibêjin erê xê navê çetinek. Konstantînopol. Belê. Konstantînopol ha aysa min bîra xwe da xwe kir. Konstantînopol erê erê. Belê. Konstantinopol. Navê sa çetine bextê te me. Bajarek mezin e ha ha ez am tu zanî. Ewa sedî sed ez zanim lê nika bîra min çiye birê min hela binêre. Henûz Payte hate ser dawiya xwe hilbet. Ez ê bêjim bajarê Ankara erê? Nizam wele. Na. Bajarê Îstanbulê ez bawer im zanî. Çimik erê. Mecrûm te re rast bêjim nixwe xwe em bên medresê de me hez dikir zanî wekî em bên îstoriye em bên hez dikir te re rast bêjim îja seba wî tiştî dibêjim eva sedî sed min zanibû lê nika ez Ez ê bêjim Îstanbul. Belê, em bersiva te li wedê te jî hatiye ser dawiya xwe. Biborînin temaşevanên têja dixebin bi navê şerhevekî rast negot, lê Rûsanê bira ra rast derc kir, te rast bîst. Aha. Û bersiva te jî Îstanbul jî wele rast e. Belê, rast e. Te hê te digot ya yekê ya sor vêketî dî nawa ne baş e êdî bû yek yek, beramber e. Beramber e. Rûsanê bira te Ermenistanê kîjan gundiya jiyan kiriye? Mecrum can qeza Aboviyanê gundê Tezegûxê yanî Tezegûx Ermenistanê de heye çend core texmîna min Tezegûx lê niga em bên navê em bên nû dibêjin Norgû yanî bi zimanê me em em bên tercüman kin divê gundê teze da gundê nû. Belê wele wele min nebîstiye lê êdî min bîst. Te te jî ew pirs bida min min ê jî nikar bersiva te bidim. Belê. Berê ku tu bibî mêvanê ser xetê te min re cayê guhekê tu dengbêjiyê dikî. Teze te dest pê karê dengbêjiyê kiriye. Belê, belê, belê. Em dengbêjiya te re serkeftinê dixwazin. Maliyava bira dengê te jî dinêve birê min. Ez zanim tu jî strana dibêjî, strana lê dikî. Saeta te jî xweş. Û pirsa siya wê gelekî te xweş bî. Di herê xwe dengbêjiyê de ne. Ne, Bawer im. tu zan, tu zanî gelek nava kulamên me de, stranê me de gelek dîrok hene. Belê, Yek, belê. yek ji wan dîroka di nava strana Metê de ne. Aha. Belê. Strana Metê Dêranê, erê. Belê, Metê Dêranê. Belê. Tê mer bendek dawiyê de bisirê, ez wê dibînim tu zanî. Pirs ev e. Kulama Metê de navê gundê Metê çi bû? Wade çû. Navê gundê Metê. Belê. Aha. Tê pêr bigîn nava nîv deqeyê de zû kulamê bîjî. Di kulamê de tê gotinê. Vê were hoy lê. Herê herê were. Wele hoylê. 5 3 2 2 1 Ha ha birayê min î delal. Te pêr negand kulam bîjî. Ka hala hala alîkarî balê bide ma ema herfa ewil min re bêje. Herfa ewil te re bêjim. Belê. Herfa ewil herfa M e. M? Belê. Em yanî me, ma ma. Belê me. Maqûl. Erê, erê. Stranê de ew nav tê gotinê. Na wele nizam te rast bêjim nakeve bîra min. Belkî ez zanim jî. Belê, vê demê bîra te çûye. Erê wele. Belê. Birayê min di stranê de dibêje divê metê dêlan metê dêranê metelana xopan wê bi kele ye. Te bîstiye? Aha, erê, erê. Ha, di navê gundê Metê Metelana Xopan bû. Metelana Xopan. Belê, divê Metelana Xopan wê bi kele ye. Baş. Tu wê stranê zanî. Ez wê divînim. Wekî te na, te rast bêjim ne. Ne xwe baş. Lê tê stranek me re bistrî, ne? Serçavê me ese. Ewa strana mecrûb. Min nivîsiye te rast bêjim ceme heye lê hêla em bên hela baş em bên neelmî me da gere hevekî hê baş bixûnim e bikim lê ez ê straneke mayîn pêşkêşî te kim. Belê serçavê min ê baş e baş e te tiştekî baş got eke tu cexa strana lê dikî ewa êdî pêşketineka gelek e. Pirsa çara. Sê pirsa da bersiva yekî rast bersiva diheva nerast. Pirsa çara. Bajarê Romê, dibêjin Rîm, paytexta kîjan komarê ye? Wedê te çû. Xerîm? Belê. Xerîm. Na, Xerîm na. Bajarê Romê, Rîm. Rom yanî? Belê. Yanî Hela birê min çi rast min baş ser Birayê min ez dibêjim bajarê Romê, Rom, Rîm. Belê. Paytexta kîjan komarê ye? Paytexta kîjan dewletê ye? İtalyayê. Wadê te jî hat ser dawiya xwe. Wele di nava wî nîv deqeyê de ku gerka te bifikiriyayî min te re şirove dikir pirs. Na birê min zanî min te got te corekî te ça bêjî got qeym te corekî se yan min diqeme ji xetê bû min baş em bê lewne kir ser wexte lê ewa ewa sedî sed em bê wekî ez Rom ewa Paytexta İtalya ye. Peki sedî sed em jî bijin aferim te re. Dîsa bû beramber. Dudu dudu. Aha. Dîsa hevekî pêşde çû pêşde çûyîn. Pêşde çûyîn heye. Pêşde çûyîn heye. Ese wekî tu îro bûyî mêvanî devam. Bona me jî şabûneka mezin e. Tu di nava xeverdana xwe de mesela dî xebatê. Esey birê min. Baş. Ewa îdî baş. Nabêjim mesele gele lê çi me ji mezinê xwe dîtiye çi em bê me bîstiye ese ewa em dibin xebatê birê min. Hela tê çi bêje ez nizam belkî tu tiştekî sa bêjî qem nebîstbe ji ew tişta. Ez bawerim wekî te bîstiye. Belê. Pirsa pênca tu gerka meselê berdewam kî. Ser çava. Belê. Mesele ev e. Divê kur heye seranser, kur heye beramber paşê wade çû. Kur heye seranser, kur heye beramber û Wekî tu dengbêjî strana disêwirînî wesa tu ger kasa çêke wekî xilaziyan hev bigire a. Kur heye seranser, kur heye beramber. Û Beramber ne? Kur heye seranser, kur heye beramber paşê. Kur jî heye, ez namı kur jî heye. Ha tu nêzîkî. Ewan bîstiye birê min kur jî heye. Kur jî heye. Kur heye seranser, kur heye beramber, lê kur jî heye. Kur jî heye ne baş. Dibe? Kur jî heye xirab. Wedê te hatiye ser dawiya xwe birayê min. Heye kur jî heye. Ez zanim birê me evan bîstiye lê niha nakeve bîra min te re rast bêjim. Belê, wedê te hatiye ser dawiya xwe ez ê bersivê bidim lê wê sem bî hesabê ya. Ya te sor wê keve ya min ê kes wê keve. Ev ji te re be çi bêjim. Wekî em xalî ser daynin dibe? Aa. Kur heye seranser, kur heye beramber, kur jî heye xalî ser. Ser. Aha, eva yanî herê eva mesela yanî ser ew ye da birê me. Belê. Birê me hese. Ne meseleke ne divê malê bike ne kurê çê ra ne bike kurê xirav ra. Ev Belê. dereqa kurê çê da zireta xirav da dibêjim. Tu şinake. Eva ça bû? Te texmîn kir yek sor wê dikeve yek kesk, sor, kesk, sor ya dinê wê kesk wê keve. Tê bivînî. Ev ji te re ne ev ji te re. A a jî here ne xirab e. Zanî em a here tê bersiva pênc heva bidî. Belê belê bira tu xweşî belê Belê. Îro zanî seva min ne ferze mesele ez pirsa hema bersiva gişta bidim. Seva min ferze birê ma îro me mêvanê te îro gelekî şam e birê min. Belê birayê me rastî jî me me temê gotiye ekê Çawe. Eva çawek lîstikeke ne ferze bersiva gişka bidim. Helbet em berê xwe bidine pirsa şeşa, pirsa şeşa waye. Çiyayê Lapî bilind li Ewropayê kîjan e? Wadê te çû. Ez zanim tu zanî. Mîna min Comolungma erê? Na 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 Ewropayê Ewropayê. Ewropayê. Belê Ewropayê da. Belê ez hayê aliyê te bikim ser sînorê Fransiyayê û İtalyayê. İtalya û Fransayê? Belê. Helbet. Wadey te hate ser dawiya xwe birayê min kerem ke. Tu qe diçî Fransayê têy? Na birê wele Fransayê nebûme, Şwêdyayê bûme, Çexyayê bûme, lê Fransayê na li pêra negeriye. Helbet kîjan çiya ye? Wahê te hatiye ser dawiya xwe ka were ya bextê ema tişek bîje. Xeme rast derê. Heman wekî min te rast bijim şikam çû sere wê Comolungoyê. Min got Comolungo ez zanim wexta çiyakî bilind e ne ew jî Belê çiyakî gelek bilind e lê Wekî sînorê te got Îtalyayê û Fransayê de Na te qeme bêjî de ez paşê bêjim zanim lê niga nizanim. Belê. Çiyayê Lapî bilind ser sînorê Fransayê û Îtalyayê li Ewropayê de bilindaya kîjan digije 4810 metrî. Nêzî Aqasa ye û tepa Lapê bilind re dibêjin Mont Blanc. Te bîstiye? Ew dikeve di nava rêza çiyayê Alpê. Mont Blanc, erê erê birê min bîstiye. Min bîstibû lê min nizanibû. Pirs wê de ye. Hesabê me nav ev ket. Te texmîn kir vêza kesk sor kes sor paşê di hev sor vê ketin. Tu ger ku na çar heva kesk vêxî. Belê. Belê, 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 belê. Avekî ve xwe. Te saha dibe. Kerem kemer cimça. Ava Ermenistanê xaşayan ya Almanyayê. Av. Belê. Bariya te ev e ez gele dewleta bûme. Rusyayê jî bûme. Her ez dîdî niha ne gele lê tu cara hema gundê me birê min kaniya me kanî hema ji çiya dihat. Nizam te çiyayê hedîs bîstiye diqeme bîstibe. Na wele min nebîstiye. Ta çiyakî bilind e, îja hema jûra da çiyak aveke zelal, aveke sar. Wexta ecûr bariya te ve te wexta av vexwar, hetirê em bên ji bûzê a em bê teze dexstî ay saveke sar. Tu cara av nagî ji ava Ermenistanê. Belê, ava Ermenistanê min jî xweş hatiye. Em dû neçin. Em berê xwe bidine pirsa hefta. Kerem ke birê min kerem ke. Pirsa hefta de ez şiklek nîşan tekim. Tu bîje ser wî şiklî çi ye? Belê? Êzikî ça dibêjin? Te behsa avê kir çi kete bîra min? Yanê ce me gunda kanî dûrî me bû. Îja me diçû av danî. Hilbete na şikil dît û edî de jî çû. Tu dikarî bîjî pê çi av danîn? Mesele vêdrok pêwa dikirin û av dikirinê danîn. Av ji kaniyê danîne malê. Hilbet pê çi bû? Navê çi bû? Êzikî ça? Bên ev şikil wexta te nîşanî min da em bê Belê. Çi Belê. dibêjin? Ser, ser namila kulfetê tiştek danîbû pê av danî. Evet. Yani zerze pêva bûn. An lê li wê re çi dibêjin? Wadê te hate ser dawiya xwe birayê min. Teqe av kişandiye. Na wele te rast bijim ne gelekî çimkî kaniya me hebû birê min ekî. Ha kaniya me ber dîr dawiya. Erê erê kaniya me hebû. Nerikî bextewar bûye rast te re bijim. Em bin de. Zav zav çetin engî avê dikişînin bextê we me. Zarok av kişandiye. Deqe me belê isa nayê bîra min na wele kaniya me hebûye. Niga ez difikirim çawa re digotim mecirim. Teqe nedîtiye. Dîtiye çana birê min dîtiye. Ji helbet qeme cara nizam na mezina sed selefî zanibiye. Ça dibêjin jê re wedê te hatiye ser dawiya xwe birayê min î delal. Nizam birê min te rast bêjim nizam. Pey. Tesmîl dibî. Ew e, bixwaze bexwaze be ew e. Belê, rastî jî evê xeberê diqeme gelek nizam bin. Lê jê re dibêjin qeynter. Qeynter, aha, qeynter. Divêr qeynter mila ber bi kaniyê çû. Heger şaşam di stranek de ji tê gotinê. Strana de jî rast e, rast birê min. Strana de ji tê got. Nizam wekî na dibêjim nayê bîram kîjan stranê de. Lê divê qeynter mila. Dawid neser milê xwe berê xwe dine kaniyê. Belê, belê birê min. Vala, vala diçûn tije dihatin. Belê. Ev jî çû. Ev jî çû. Sêha vene. Bextê te me. Ma çend pirsê me mecrû sê yan? Ma sêha sê pirs. Pirsa heyşta. Ez ê dirêj nakim ha. Zû divê min pirsa em bibêjin hila bi tata stranekî me re dibêje ez dixwazim dengê te guhdar kim û temaşevanê me îsa. Pirsa şeşa ev e. Kê bû cara yekemîn Firî ser firî kosmosê. Kosmos zanîn çi ye? Erê erê. Belê, kê bû cara yekemîn? Meriyê ewil kê bû wedê te çû? Canım tu heylo çû giştî kosmosê wedê te. Ji ji dinê der yani ewa ewa tişt eksan e bar wekî her însan eger ka zanibe. Ji dinê der kê firî cara pêşê? Tê zanibî. Rûs bû ha asa bêjim. Ji Rûsyayê. Rûs bûye rast e min dixwaz wele bigota birê min Rûs bûye. Ewa alîkarî min da te helbet. Sala 1961 kê bû? 961 Belê 1961 kê bû? Birayê min. Wedê te hatiye ser dawiya xwe. Yuri Gagarin. Rast e. Erê ez bawerim Yuri Gagarin. Ez ji bawerim wekî tê rast bêjî lê. Erê. Wekî Yuri Gagarin be jî bira bona xatirê te Yuri Gagarin be han. Belê rastî cara cara yekemîn sala 1961 Yuri Gagarin bû. Ji dinê derçû. Firî kosmos ya kosmosa vekirî. Ava Belê. Zanî program wisa ne kî diqeme niha paşê em bên gele pirsê te hevin nek tu tenê ez her kes wexta îro dibe mêvanê te wexta paşê mesela ez ser xwe bînim ez gele programê te dibînim cawê deqê de didim lê em bên nika diqeme zanibim jî lê em bên nake bîra. Belê esa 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 jî dibe esa jî dibe. Te xaxa dît. Te min ja pirsa nizanibû. Çar ev pirs min tenê da. Çar pirs. Erê erê Rostemê Camê Joma digot da digo Mecnûn digo bira gelekî xweş e. Belê. Belê birayê min xem neke beşçera xwe xweş ke pirsa neha. Kerem ke Mecnûn kerem. Hege ez şaş nabim zimanê Ermenî dibên vart. Vart? Belê Rûsî dibêjin roza. Ne tenê Rûsî Îngilîzî jî dibên roza. Helbet êzîkî çawa dibêjin? Wedê te çû, diçe wede. Vart êzîkî ça dibêjin? Tu zanî. Zanim birê min dîsa. Zanî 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 û sed serefî zanî tenê nav heverdana xwe da cî ezam tu didî xebatê. Wedê te hate ser dawiya xwe. Gulam? Çi te got? Gulam? Na na na. Gulan ew navê mehê ye. Meha Gulanê. Meha Gulanê erê meha pênca. Belê. Lê wê kulîrkê çi dibêjin? Mecnûn zanim lê bîra min çi ye birê min te rast bêjim. Tê pêr bigînî bînî bîra xwe hema nava sê sahna de a. Sê çi? Sê sîkûnda de tê pêr bigînî bîra xwe. Yek. Du du sisê. Na nebû. Nebû. Te nêzik bûyî. Te gelek nêzik bûyî. Gulan ew navê mehê ye. Sor birê min Gulsor. Erê. Gulsor? Ha wadê te wadê te ji hatiye ser dawiya xwe. Sorgul yan Gulsor. Wadê te hatiye ser dawiya xwe birayê min. Bi rastî divên gul, sorgul. Sorgul da. Gelekî nêzîk bûyî. Kurê min lê dîsa bim evê evê deqê vê evê da. Şa tu bêjî êsan e birê min. Belê em ê pirsa te hildin rast. Te nêzîk bûyî te ez min texmîn kir wekî te xwe şaş kir te got gulan. Gulan navê me heye. Paş te got gul sor. Ev bona xatirê te ha. Bona gula eniya te. Te qebîsiya dibên gula eniya te. Ak min Mecrûb zanî wexta min got gul sor paşê te re çi kete bîra min ew stranek heye wexta divê sor gul gula baxşane aya we kete bîra min. Canê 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 can. Pirsa te hilda rast. Belê pirsa te rast e. Pirsa dawiyê. Hazir î? Hazir im birê min, kerem ke. Dewleta Şêwrê zanî kîjan e? Yanî Rûsya. Dewleta Şêwrê, Şêwrê digotin Sovetski Soyuz. Sovetski Union. Belê. Erê Sovet min bi zimanê Almanî got, biborînî. Helbet di dema dewleta Şêwrê de Navê dewleta Fransiyayê çi bû û wedê te çû? Navê dewleta Fransiyayê çi bû? Belê, tu zanî. Dewleta Şêwrê de mezin bû, gelek komar diketin navê dewletê. Helbet lê wî çaxî navê dewleta Fransiyayê çi bû? Dewleta Fransiyayê çi bû? Ew nav gelek te re nas e. Wadê te hatiye ser dawiya xwe. Rons? Hen. Çi dibêjî? Frons ez dibim Frons tê çi bêjî? Bîne bîne bersiva dawî bide me. Di dema dewleta Şêwrê de navê dewleta Fransiyayê çi bû? Elbet. Mecrû mezê nizan wele Frons yanî yan na. Birayê min navê dewleta Fransiyayê îsa Fransiya bû. Na Frans here bi zimanê hema Fransî sa dibin ne dixwîna Frans here. Bi Fransî ça dibêjin Fransiyê re Fransî ça dibêjin? Ez dixwîna min dibin Frans ne Frans yan Frans ştekî sa. Na na na. Di dema dewleta Şêwrê navê dewleta Fransiyê îsa Fransiya bû. Yanî dewleta Fransiyê nedikete nav dewleta Şêwrê û tiştek nehate guhastinê. Erê birim dewlet yanî dewleta a dewleta Ewropayê de. Erê. Erê birê min na. Lê tu çi dişmîş bûyî? Ez niza wele na min hat birê min ewa hemîka mecrûce curekî dinê em min te got min hat fehm kir bibexşîne ewa sûcê min e yanî min ew şaş em bê serwext bû. Yanî min tirê navê wê mesela nika Fransiya ye ça Franse wî çaxî navekî dinê bûye mesela em bên Erê wî çaxî sa ew nav bû ser. Erê belê yanî Ewropayê da dîsa Belê belê belê. Birayê min sûcê min tune min pirsa neha aliyê te kir lê pirsa diha ez nikarim aliyê te bikim. Ez ê bêjim bersiva ê ne rast bû. Belê. Xem neke, xem neke te bersiva çar pirsê me rast da. Baş e. Gelekî baş e yanî ferz ne tu cî bersiva gişka bidî. Helbet min zû min got em pirsiya bîn ser dawiya xwe yek tu mer stranek bistrî. Dixwazim dengê te şîrîn guhdar kim. Tê mer stranekê bistrî. Çavên birê min. Tê çi stranê mer bistrî? Mecrûm strana eva stranê ez gelek hez dikim ez bawer im wexta eva stran jî gelekî te hez dike. Lê strana ker û kulik. Ê baş e, kerem ke. Kerem. Wê stranê hema ez ê pêşkêşî te û temaşevanê. Ser, ser çavê me, ser çavê me. Ax de bira Emer axa qe xêrê nevîne. Canê. De bira dergûşa kurîn berhemê za xwe nevîne. Heylo. Gênim biçîne ayay zîwanê dewsê helîne. Dewê çave xarca ser xala da şêr dişîne. Heylo. Ax hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî. Ax şêrê min ez zanin ne bîlanin hewî wî. Canê. Eraxa mesefeke giran datîne, êla milan û kîkala dicivîne. Fîncana qawê ser tahama zêrîn datîne, divê kê fîncana qawê here hilîne, wê here Erebstanê bêcalê bîne perîşan xatûnê xwe re bistîne. Ax hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî hewî wî Ax de şêrê min ez zanin ne bîlanin hewî wî Canê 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 Hêka bendek ji ez bistirêm bona xatirê te. Ser çavê min kerem ke. Eger dixwazî. Çora Belê. Ax de hewî wî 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 Werdê go kero lo were tem yeft xolê te bidme te heylan û lo hene kurê hesê bidû dine Tew, tew. Papaxê serê wanî romanî ne lo şarê ser namilê wanî kurmancî ne. Sapoka nigê wanî lo hamûdî ne titûnan hoqa titûna mûşa şewtê wa bihiltîne. Ê gava nava meydanê du ser milê hev ra derdixînin lo. Qey tê bêjî dûyê lodekî ji paxmanê hildikişîne. Ê dewî çaxî ziravê kurê kurmana nava meydanê diqetînin hey wî wî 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 şêrê min e zanin ne bîlanin hey wî wî. Ev ji bo xatirê te. Eferim Malyava serkeftinê te re dixwazim. Serkeftinê sadece em te re dixwazin tu xêr silamet hatî bûy mêvanê serxetê. Gelekî Malyava birê min. Birayê min te ji dihe pirsa bersiva çar pirsê me razan. Di dawiyê de gotineka te heye kerem ke. Dawiyê de birê min berî ewil birê min ez Silavê xwe yê şîrin dişînim hema temamiya xebatkarê Laliş TV'ê re. Wisa jî birê min serkeftinê we hemiya re dixwazim. Siheta we hemiya xweş birê min. Îro isa jî me curim ca tu jî bira sihetê qewat bî timê nava milet da bî bê hezkirinê aliyê milet da birê min rastî jî heva xebateke gelek gelekî mezin e. Îro mesele her êzdîk Îro ez dikarim bêjim borcdar em eva kanala temaşe ke. Yani îro em çi dikarin mesela em dikarin eva tişta binêrin hema yekî zarokê me jî pirsekî bidine me em bikarin cewaba wan jî bidin. Çiqas yani em zanin. Ez xaxa jî gelek gelek tiştên wexta bira dibînim hîn dibim. Saeta we xweş be birê min bira her bijî miletê Êzdî her bijî Êzdîxan birê min şîrin. Xweş bî birayê min em ji gelek şane ku tu îro bûyî mêvanê programa me xem neke yanî eva lîstik e Seriya me tey me kulameka ça xweş pêşkêş temaşvanê xwe kir. Belê vê demê xatirê te birayê min. Ser çavê min oxir be birê min şîrin. Belê temaşevanên têja hate ser dawiya xwe programa me îro mêvanê me îro ez bînim bîra we Ruslan Ruslan Kaloyan xortekî me cihal emrî 28 sal ye dewleta Almanyayê jiyan dike. Ji de pirsa bersiva çar pirsê me rast da ez bawerim wekî programeka bi dilê we bû. Çare namîne em dêjin bimînin xêr û xweşê de heta în careka mayîn Selaliş TV.